Li serdemê Nûrî Malikî serokwezîrên berê Iraqê û bi sedama lihevdadanên tayîfî, peywendiyên navbera Iraqê û Tirkiye bilindbûn û nizmbûn bi xwe ve dîtiye, bê taybet piştî ku Dadgeha Iraqê sizayê bi dervekirinê bi ser Tariq Haşimî cêgirê Serokkomara Iraqê sepand, wê sedemê jî Haşimî berev Tirkiye revî, piştî pêkayîna kabîneya nû ya Iraqê û dest bi karbûna Heyder Ebadî mîna Serokwezîrê Iraqê, destpêkeka nû ji peywendiyên navbera Enqere û Bexda dest pê kir. Mewlûd Caweşoxlu, Wezîrê Derve yê Tirkiye di demê pêşwazîkirina wî ji Îbrahîm Ceferî Wezîrê Derve yê Iraqê xweşhaliya xwe anî ziman û pêtivî zanî her du alî laperekê nû li peywendiyên navbera her du aliyan helbidin. Di niha de peywendiyên navbera Tirkiye û Iraqê bi sedema şerê daiş bihêz bûye. Di wî kivanî de berpirsên bilindên Tirkiye li demê pêşwazîkirin ji Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê ragihandin teror û krîzên deverê handerin bo pêzbûna peywendên navbera her du aliyan. Bi armanca pêzkirina hevbendiyên Tirkiye û Iraqê li rûyê terorê de Îsmet Yilmaz Wezîrê Berevaniya Tirkiye bi serokatiya şendekî ku pêk hatibû ji berpirsên Wezareta Derve û hejmareka fermandeyên serbazî seredana Bexda û Hewlêrê kir û çaverê tê kirin levhatin bo lihevguhartina pêzanîna hewalgerî navbera her du aliyan de bêt îmzakirin. Berî geşta xwe bo Iraqê encam bide, Wezîrê Derve yê Tirkiye radigihîne, Enqere lê piştgirdariyê dê proseya serbaziya kontrolkirina bajarê Mûsil gotûbêj bike. Di niha de Tirkiye bi jivana meşq û rahênanê bi hejmarek ji çekdarên hozên erebî parêzgeha Mûsil bike û bi pêtivî zane pêtiviyên serbazî bo wan hêzan û hêza pêşmergeyê bişîne. Seredana Îsmet Yilmaz di demekî de ye. Tirkiye bi du balafirên cûrê 330 alîkarî û pêtiviyên serbazî bo Wezareta Berevanê Iraqê şandin. Hefteya derbasbûyî jî Usame Nucêfî cêgirê Serokkomarê Iraqê digel Ehmed Dawûd Oxlo Serokwezîrên Tirkiye civiya. Li gorî çavkaniyên fermiyên nûçeyên Tirkiye di civînê de Tirkiye piştevaniya temama xwe bo seqamgiriya Iraqê anî ziman. Di sala 2008 de Recep Tayyip Erdogan ku wî demî Serokwezîrên Tirkiye bû, mîna yekem berpirsê bilindê wî welatî piştî 20 salan ji aloziya peywendiyên her du aliyan seredana Iraqê kir. Li gorî dawîn daxuyana Farûq Qeymaxçî balyozê Tirkiye li Iraqê, astê lihevguhartina bazirganî navbera her du welatan di salekê de nêzîkî 16 milyar dolaran.